صحبتên Remezanê yên bi Doktor Abdulcabar Boran re dawetnameyek bextewariyê ye. Stêk û mirov ji jiyanekî vî dikin berfdewariya. Kenê armanca ku Xwedê jî ji mexlûkê mirov êl ku afirandiyê dixwaze berfdewariye. Revçeteyekê bextewariyê. Herkes ji ber nexweşîn di nesa xwe de bêhezor û bîbextê. Em çawa karin bextewar bibin? Bingeha dîn li ser teskiyeya nefsî hatiye awakirin. Wezîfeya me li vir çi ye? Tenê wezîfeya me ele ku em bi dil û can bixwazin bigihîjin Xwedî. O ev garantiyeke bextewariyê ye. Riteyê ku me destewar dike. Dostê Xwedî ye ku me bextewar dike. Edbûniya Xwedî me bextewar dike. Wê denê dîn di meyda herî mezin e. Dînê ezelî û ebedî teslîmbûna Xwedî ye. Em çi kas teslîm bin, em ew kas bextewarin. Em bi coşiyeke mezin li bendê neku tesewufê bûyîna mirovekî kamil û reçeteya bextewariyê. Ya xwe anakerim de ji we bêlimin û jiyana xwe de bi cî bînin. Ez çi kas navên ewliyan bibêjim jî wan zikî ye. Ji dil xwestina bigihîşin Xwedî. Bi gota Mevlana Weslat çêbûye û bi bîawayî di encama Weslatê de ew jî bûnê ewliyayan gihîştî. Serî li mezanî rehmetê nîvî wî mexfiret û dawiya wî ji xelasî ye. Şî bi Xwedê îman bike û bixwaze wî hem bêz dikî. Tenê wê demê Xwedî wî dixe nav rehmet û fasilekî ji ba xwe. Hema ku bixwaze Xwedê bi navê xwe yê rehîm tecellî dikî. Derneqa xwe dişîne û ew kes li ber Xwedê xweş. Kesî ku bu Yahudiyê xwişiyê gava şeva pênc şemî ku bi înê wê girêt dide. Murşîdê xwe ji Xwedê bixwaze. Xwedê murşîd nîşanî wê dide. Wekî ku abok nîşanî Yunus hatibû dayîn. Wekî ku şens nîşanî Mevlana hatibû dayîn û hîn gelek dostên Xwedî yên din. O letpê wî Sultanî Xwedê tanskişt. Zigil tune be, dîn tune. Bakasî ku hûn zikrê zêde bikin, hûn teslîn dida. Bakasî ku hûn teslîm bibin hûn ew kas dibin behtewar. Hûn ji bo bihevre jîna vê bextewariyê çi dibêjin? De haydê werin ber ekanên xwe. Xastbûna dîn destewariyê ji bo her tiştî biharek heye. Bihara Qur'anê zî çi ye? Remezanê. Çawa ku di biharê de her tişt şîn dibe. Em jî dibêjin ku ayet di dilê her kesî de bila şîn bibe. O bala herkes bibe hamelê Kur'an. Bibe helgeyê Kur'anê û bibe dostê Xwedî. Xwedê ji we hemûyan razî bin. Em ji dilê xwe pir û poz we hez dikin. De werin divê Remezanê de bila dilê me bi Xwedî. Guhê me li ser sohbeta xocê me. û zimanê me jî di zikrê de be. Bi sohbetên Remezanê yên bi Doktor Abdulcabar Boran re bextewarî li ser ekanên we ye efendim.